Dembaş Welat Parêzên hêja û bi rûmet bi taybetî jî gelê me yê Başûrê Kurdistanê ez bi rêzdarî we hemiyan bi hurmet silav dikim. Dîsa em demekî dîrokî, attarî û xeterî re derbas dibin. Xeteriyek wisa mezin ku dîsa wekî sed sala bihûrî de dijminên gelê me dixwazin bi qedera gelê me bilêzin, me têkin koleyê xwe Kurdistanê parçe parçe bikin, bixwe jî wekî efendiyan li ser serê me bijîn. Rast e em hunermendin, em dixwazin, rastî jî em dixwazin bi hunerên xwe, bi berhemên xwe hunerî derkevin pêşberî we. Lê ev rewşa siyasî li Kurdistanê dewleta Tirk bi hevkarên xwe li Kurdistanê dimeşîne, êdî her insanekî welatparêz, hunermend, rewşenbîr, her insanekî bi wîcdan dibe li hember vê rewşê helwesta xwe nîşan bide, berpirsyarê xwe erke